Me ji we re çi amade kiriye temaşevanên hêja? Em ê niha ji we re behsa grûpên çekdarên ku li Efrînê hene bikin. Hûn dizanin Efrîn ji 2018 ve hatiye dagirkirin gelek grûpên cuda cuda li Efrînê hene. Gelek grûpên çekdar yên ku li Efrînê ne grûpên beredayî ne hema bibêjin yanî nayên kontrol kirin yan kes wan kontrol nake yan jî kesek naxwaze wan grûpên çekdar kontrol bike. Ji we re behsa vê di vê grafîkê de behsa wan grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimîn dikin. Roja 20 meha yekan 2018 operasyona Tirkiye ya bi navê Şaxê Zeytûnê li dijî Efrînê dest pê kiribû. Tê bîra we me ew şera bi dirêjî romal kir. Lê roja 18 meha sisiyan 18 Adarê heman salê yanî 2018 bajarê Efrînê ji aliyê hêzên Tirkiye grûpên çekdar ve ku Tirkiye alîkariya wan dike idî Efrîn hate dagîrkirin. Li gorî zanyariyên ku ji aliyê wan grûpan ve hatine belavkirin 25,000 çekdar li kêleka artêşa Tirkiye di wî şerê dagirkirina Efrînê de beşdar bûbûn. Grûpên çekdar yên cuda cuda bûn, her yek ji wan ji aliyekî bûn. Gelek ji wan bi perayan çûbûn beşdarî wî şerî bûbûn, yanî bûbûn murtezeq. Piraniya grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê li Efrînê di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de cih digirin. Ew jî ji derdora 60,000 çekdaran pêk tê. Bêhtirî 30 grûpên çekdar di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de cih digirin. Artêşa Niştimanî ya Sûriyê hêzeke serbazî yan jî hêza serbazî ya sereke ya opozisyonê ya îtîlafê ya hikûmeta mueqet ya girêdayî îtîlafa opozisyona Sûriyê. Yani opozisyon bi fermî xwedî lê derdikeve. Ev artêşa niştimanî ya Sûriyê ku ew çekdar di nava wê de cih digirin dibêjin em beşekin ji opozisyona Sûrî. Du grûpên çekdar li wan di nava vê artêşa niştimanî ya Sûriyê de yên herî mezin in. Kî ne? Çi ne ew grûp? Yek ji wan Ketaib Sultan Murad û Ketaib Sultan Muhammed El Fatihin. Ev du grûpên herî mezin yên sereke ne di nava artêşa niştimanî ya Sûriyê de. Artêşa Sûriye Azad jî hebû belkî tê bîra we niha navê wê tune nemaye. Ew 29 meha heftan 2011 hatibû damezrandin. Piştre çekdarên wê wan çekdarên Artêşa Azad tevlî kijan grûpê bûn tevlî Artêşa Niştimanî ya Sûrî bibûn êdî tiştek bi navê Artêşa Azad ya Sûrî nema. Firqeya Sultan Silêman Şah yek ji mezintirîn grûpan e di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de. Grûpeke din jî hê jê re dibêjin Emşat, Ebu Emşe yan jî ew jî yek ji grûpên Firqeya Sultan Silêman Şah e. Baş guh bidin min ji bo ku hûn tevlî hev nekin ji ber ku gelek grûpên ecîb û xerîb bi navên cuda li Efrînê hene. Yek ji wan Feyleq Şam e. Feyleq Şam di adara 2014 de hate damezrandin. Feyleq Şam ji 19 grûpên îslamî yên ser bi Ixwan el Muslimîn ve pêk tê. Yanî Ixwan Muslimîn rast hêzeke siyasî ye di nava îtîlafê de lê gelek grûpên çekdar li Efrînê hene ser bi Ixwan el Muslimîn ve ne. Lîwa Sultan Murad jî heye. Ew jî û navê wê gelekî dibîsin. Ew jî grûpeke çekdarî ya mezin e. Ew lîwa Sultan Silêman sala 2013 de hate damezrandin. Ji grûpên Lîwa Sultan Muhammed El Fatih û Lîwa Zekî Turkmenî çend grûpên din ew pêk hatiye lê piraniya wê kî ne? Turkmen in. Firqeya Hemzat jî heye yan jî Hemze jê re dibêjin. Ew di sala 2016 di Nîsana 2016 de ew grûp hate avakirin. Grûpeke ew jî Turkmen e. Bi navê Lîwa Semerqend jî di nava wan de cih digire. Semerqend jî ew jî cemaeteke din ya Turkmenan e li wê derê. Tevgereke din jî heye jê re li Efrînê. Vana hemû grûpên çekdar in. Kî ew tevger yan jî çi ye navê wê çi ye? Jê re dibêjin Tevgera Nureddîn Zengenî. Ev tevgera Nureddîn Zengenî jî di dawiya sala 2011 de hate avakirin. Eniya Ehrar Şam yan jî Cebhet Ehrar Şam jî heye. Ew ji destpêka krîza Sûriye yan jî 2011 ve hatiye damezrandin. Yek ji grûpên selefî ye, xeter in. Ji çar grûpên cîhadî pêk tê. Çi ne ev grûpên cîhadî yên ku ev pêk tîne yan jî bereya Ehrar Cebhet Ehrar Şam pêk tîne? Kî ne? Yek ji wan. Ketaib Ehrar Şam, tevgera. Fecra Îslamî yan jî Hereket Fecrul Îslam, grûpa Tala'i El Îslam ya jî Tala'i El Îslamî ya jî Et Tala'i El Îslamî û ketîbeyeke din jî heye Ketaib El Îman. Evana cemaetên Ehrar El Şam in. Cebhet El Nusre jî heye. Ev vê hûn baş nas dikin. Niha Cebhet El Nusre hûn dizanin Idlib di bin kontrola wê de ye. Piştre navê xwe kire çi? Got Heyet Tehrîr Şam. Ji bo ku navê terorê li ser nemîne got ez ê navê xwe biguherim. Kir Heyet Tehrîr Şam lê hîn jî ew weke Cebhet Nusra tê binavkirin. Ev grûpa sal 28 meha yekan de 1017 de hate damezrandin. Baskê El Qaîde bû li Sûriyê yanî vê vê baş bînin bîra xwe yanî cebe çîkev Cebhet Nusra niha berdewamiya El Qaîde ye. El Cebhe El Şamiye heye li Efrînê ew jî ji şeş grûpên Îslamî Selefî pêk hatiye. Çi ne ewana? Yek ji wan Ketaib Nureddîn Zenkî, Lîwa Tewhîd, Ceyş El Mucahîdîn, El Cebhe El Şamiye, grûpa Festeqim Kema Emirt û gelek grûpên din yên çekdarî di nava wan de hene. Lîwa Siqûr El Cebel, Lîwa Siqûr El Şemal, Ceyş El Nuxbe, Ceyş El Nesr, Ceyş El Îslam û Ehrar El Şerqî. Ev hemû ew grûpên çekdar in ku niha li Efrînê hene. Hêvî dikim bi belavkirina van navan û van grûpan min serê we hinekî tevlî hev nekiribe. Ev e yanî rastiya çekdarên ku li Efrînê hene ev çekdar in. Belkî min hinek nav gotin ku we cara yekemîn in hûn wan navan dibîsin. Ev grûpên çekdar gelek ji wan ne di bin kontrolê de ne. Gelek ji wan têne kontrolkirin lê naxwazin kontrol bikin. Binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin ev grûpên çekdar ku min niha ji we re di vê vîdeolê de behs kir ew grûpin ku bi çek bi binpêkirinên Efrînê re dibin.